Navê Xwedayê mezin ê dilovan, xwişk û birayê ezîz, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatine bernameya Bexçê Gula. Gula mey niha dîse em behsa Kurdistan dikin. Ev du roj sê rojê me derbas bûn, em ser xaka pîroz diaxivîn, ser erda muqeddes diaxivîn, çawa di Qur'ana pîroz de hatiye, Wequl Rabbî enzilnî menzilen mubaraken we ente xeyrul munzelîn, Ya Xweda, min li vê berê vê gemiyê bide erdekî pîroz û hûn dizanin Xwedê Teala berê gemiya Hezretê Nûh da çiyayê Cûdî. Lê di vir de piştî ku em axivîn jî ev zulm û zora ku ser miletê Kurd tê. Em meyze dikin îro roj exlebê musulman e çavê xwe digirin ji vê mezlûmiya miletê Kurd. Em berê xwe dinê de ku şêx û melayê Kurda dev ji ê musulmanê başqe jî biqere ê mey Kurda ev mezlûmiya Kurda çavê xwe jê digirin nabînin. Dibê sebebê ku nav miletê Kurd de bi xwe jî şîqaq û xîlaf çêdibê. Hawar dikin ji bona Xwedê Teala, dua dikin ji Xwedê Teala ku herê miletekî musulman li taliya dinyayê întîsar bike û miletê Kurd nav destê wa de ye, çavê xwe jê digirin. Musulmanê me hawar alîkariyê didine hemî musulmanan li her welatekî lê miletê Kurd kes alîkariyê pê re nake. Hezaran camiye heye, bi hezarê şêx û mela heye, kes alîkariya vî miletê Kurd nake. Rojekê kes nabêjê ka ev miletê Kurd çi mezlûmiya wî ye. Kes nabêjê ê zalim tu zalim î tu tehdê dikî. Ji ber vê yekê gula me niha îro roj em behsa ew kesê ku rastiyê dibînê û çavê xwe jê digirê û rastiyê ji xelkê re nabêjê. Destpêkê de ez dixwazim ji we re bêjim ku şêx û mela sê qismê we hene. Sê beşê wa hene. Beşê ewil şêxeke, melake, îman bi diristî neketiye dilê wî de. Xewfa Xwedê Teala bi diristî neketiye dilê wî de. Îmana wî ne ne kamil e. Behweriya wî ne Qur'ana pîroz, Îslam, Xwedê, pêxember hemî jê re bûwe mîna wesîlekê ku bigihê armancê xwe. Ji bo xatirê bercewendiyê xwe yê şexsî ji xwe re îslama xwe bi kar tênê. Roja ku mesleheta wî ne, bercewendî wî ne bi kesî re, bi feqîra re nebê, wê berê xwe bidê ê zengîl. Roja ku mesleheta wî ne, bercewendî wî ne bi ê mezlûm re nemeşê, berê xwe didê ê zalim, piştgirtiya zalima dikê ser hisabê feqîr û hejara. Wek ku ê şair dibêjin, Ara n-nase qed malu, ila men indehu malu, we men la indehu malu fe anhu n-nasu qed malu. Ara n-nase qed zehebu, ila men indehu zehebu, we men la indehu zehebu fe anhu n-nasu qed zehebu. Ara n-nase munfedda, ila men indehu fidda, we men la indehu fidda fe anhu n-nasu munfedda. Dibê ez dibînim Xelk berê xwe dine kesê ku zêrê wî hebê û ew kesê ku zêrî wî nebe xelk cem wî nadiçê. Xelk berê xwe dide kesê ku zîvî wî hebê û kesê ku zîvî wî na nebê xelk ji cem wî nadiçê. Ez berê xwe didime xelk berê xwe didê ew kesê ku diçê ku malê wî hebê û însanê ku malê wî na nebe wek mîna miletê kurd mezlûm e xelk berê xwe ji wa diguherê berê xwe nadê wan e. Ev kesê wilo îmana wan ne timam e. Ev kesê wilo xewfa Xwedê Teala di dilê wan de nîne. Ev kesê wilo Qur'ana pîroz diguherin ji bo xatirê bercewendiyê xwe, ji bo xatirê mesalihê xwe, ji bo xatirê ji xwe re bi kar bênin, me'na tefsîra Qur'ana pîroz ji xwe re bi kar tênin. Ji ber vê yekê Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, Yuherrifûnel kelîme an mewadi'ih. Ne ku wê ayetekê guherin yan wê bêjin ev ayet di Qur'anê de nîne. Yuherrifûnel kelîme an mewadi'ih yanî me'na ayetê wê ji cihê wê derxin, wê me'neke dî dinê de. Ji bo çi? Dibê liyeşterû bi ayatîllahî themenen qelîla. Ji bo xatirê bi ayetê Xwedê Teala kirîn û firotinekê bikin. Ji bo xatirê bi ayetê Xwedê Teala bercewendiyê xwe bi kar bênin, mesalihê xwe bi kar bênin, alîkariya zalima bikin ji ber ku îstîfadê ji zalima dikin. Zalim alîkariyê pêr dike ji aliyê maddî ve, ji aliyê menewî ve, ji aliyê cah ve, ji aliyê pera ve. Zalim alîkariyê pêr dike ji ber vê yekê ayetê Xwedê Teala tehrîf dike ji bo xatirê kirîn û firotinê bike. Ev kesê wilo ne ku îro roj nav miletê me Kurd de hene. Gelî Kurd e, ne mehzûn bin, ne mexmûm bin. Ev kesê wilo hê di ehdê pêxember de eleyhî selatû weselam bûn. Ev kesê wilo munafiq bûn. Munafiq çi kes e? Ew kesê ku behweriya Îslamê bi temamî neketiye dilê wî de. Lê ji bo xatirê bercewendiyê xwe yê şexsî digot ez musulman im. Ji xwe re bi kar tanî. Roja ku mesele xira dibû, musulman zeîf dibûn, dida diyar kir got tişkî min musulmana re nîne. Ev bûn ê ku Xwedê Teala uqûbeta we daye gotiye, Innel munafiqîne fi'd-derkil esfelî minen nar. Û ev kesê ku vê xirabiyê dikin. Xwedê Teala cezayê wan a li cehnemê, roja qiyametê li cehnemê ye û li dinyayê jî Xwedê Teala lanetê li wan têne. Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de dibêje, Innellezîne yektubûne innellezîne yektumûne ma enzelna minel beyînatî wel huda. Ew kesê, ew şêx, ew melayê ku ayetê Qur'anê diveşêrê alîkariya zalima dike, ji mezlûma diveşêrê, Innellezîne yektumûne diveşêrin ma enzelna minel beyînatî wel huda bi Qur'ana pîroz. Min ba'dî ma beyennâhu linnâs piştî ku me ji xelkê re hemikî da diyarkirin, piştî ku me ji xelkê re hemikî da şirovekirin, Ulaîke yel'enhumullahu ve yel'enhumul la'inûn Ev in ê ku Xwedê Teala lanetê li wan tênê û misilman hemî lanetê li wan tênin. Însanê ku şêx bê, mela bê, bi ayetê Xwedê Teala kirîn û firotinê dike ji bo xatirê berjewendiyê xwe, ji bo xatirê alîkariya zalima, bere bizanibe ku Xwedê Teala lanetê tê lê tênê û Xwedê Teala emrê misilmana hemika tê dike ku lanetê Lê bêne ulaîke yel'enhumullah ve yel'enhumu ella'inûn. Beşê di duwa şêx û mela kes nihene tirs di dilê wa de heye. Xewfa wa heye. Ji zalima ditirsin, ji heps û zindana ditirsin, ji şûrê zalim ditirsin, ji kuştinê tirtirsin, ji şehîdbûnê ditirsin. Ji kesê wilo re ez karim bêjim ayeta Qur'anê, Elif Lam Mîm, Ehesiben nasu en yutreku en yequlu amenna ve hum la yuftenun, ve leqed fetennellezîne min qablihim feleya'lemennallahu sadaqu ve leya'lemennel kâzibîn. Xwedê Teala dibêje, Me ew zan dikin ev kesê ku dibê em behwermend in, ev kesê ku xwe dikine şêx, ev kesê ku xwe dikine mela, ev kesê ku xwe dibêjin em ser riya pêxemberan e, me gelo ev na zan dikin ku wê vê îdîaê bikin û em wana îbtîla nekin. Ev kesê hana wê wilo zan dikin ku wê îdîa bikin ku em di jiyana wan de rehetiyê nedine wan e. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Ekserun nasi belaen el enbiyau thummel emthelu fel emthel, Yekemîn kes li dinyayê de xwedî îbtîla in, pêxember in piştî ê ku piştî pêxember in thummel emthelu fel emthel. Ji ber vê yekê însanê musulman, Wextê ku şêxeke, melake, Xwedê Teala Qur'ana pîroz dayê de, îlmek dayê de, gerek netirsê ji ê zalim, gerek ji ê zalim netirsê, ji heps û zindana netirsê. Axiftina Xwedê Teala dibêjê, ji ber ku emrê pêxember eleyhî selatu weselam, pêxember dibêjê, La yemne'enne reculen heybeten nasi en yequle bihaqqin îza elime, fe innehu la yuqerribu min ecel we la yub'idu min rizq. Dibê gerek însan nebîne û heke zalimek hebê, heybeta wî hebê, şûrê wî hebê, heps û zindanê wî hebin, eskerê wî hebin, ku heqiyê jêr nebêje, rastiyê jêr nebêje. Ji ber ku nezan neke ku evna wê ecelî wî na nêzîkê, mirina wî na wî nêzîkê yan rizqê wî na jî wê tengkê. Ecel destê Xwedê de ye. Fe îza caa eceluhum la yesteqdimune sa'eten we la yeste'xirun. Ku mirina we hat, ev mirina hane cem Xwedê Teala mueqqet e, muhedded e. Ne saetekê pêş dikeve, Ne saetekê paş dikeve la yesteqdimune sa'eten we la yeste'xirun û rizqê te jî destê Xwedê Teala ye we rizqukum fis-semai we ma tu'adun. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Seyyidü şuhedai ithnan Hemzetu ibnu Ebdilmuttalib we reculun qame ila imamin zalimin fenesahahu feqeteleh. Dibê seyîdê şuhedaa du kes in yek ji wan e Hemzetu ibnu Ebdilmuttalib. Hemzet ibn Ebdilmuttalib amê Pêxember aleyhî selatu weselam ê ewil ê di duwa dibêje reculun qame îla îmamin zalimin fenesahahu feqetelehu dibê rabû cem yekî zalim şîret lê kir nesîhet lê kir û ê zalim jî hat ewna kuşt. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje efdelul cîhad kelîmetu heqin inde sultanin cair yanî kelîma heqiyê li di wecihê zalimekî de dibê ji cîhada ji cîhada herî mezin e. Gelek însanê musulman Xwedê Teala te daniye emîn ser vî miletê hana, Xwedê Teala Qur'ana pîroz daye te, îlim daye te, gerek tu ya riya rastiyê ji xelkê re bêjî. Tu ji ê zalim re bêjî ev na zulm e, ev na tehde ye. Tu vê zulma ku li miletê Kurd dibînî û tu nabî, tu neaxivî ji tirsa, tirsa zalimekî, ji tirsa hakimekî. Gerek ev na nebê sebebê ku tu bitirsê. Gerek hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam bibine sebebê ku te dehf din ku tu riya rastiyê ji xelkê re bêjî. Tu ji ê zalim re.